Merheba ji we re guhdarên hêja di podcasteke nû de dîsa em bi hev re ne û hûn bi xêr hatin podcasta Dema Baran. Hewcê çepika nake, hewcê çepika nake, destê we nêşin, spasiya we dikim. Cara din min bi kewê re sohbetek kiribû û min wê qeydê di carekê de wek sê beşan weşandibû, di beşa ewil de xeberdana min qut dibe wek ku problemeke teknîkî xuya dike lê ne wisa ye. Min bi zanebûn ew ya wisa hîşt ku bê famkirin ku berdewamiya wê jî heye. Di carekê de ez qeydê xwe digirim lê bo nimûne carinan di xeberdana de hin deng hene ku meriv naxwaze wan bibîse. Mesela ez wan welê û wilo dihêlim. Mesela hûn ê bêjin çilo wilo. Yanî. Wilo. Ez hewce bi honandin û montaja qeydên xwe nabînim. Ji ber vê yekê wê qisûr û kêmanî herdem hebin. Derbarê vê yekê de hê tiştekî ji min re negotiye. Min got hela hê yekê negotiye ez bêjim. Lê wê kêmaniyên biçûk bin ne yê mezin bin. Ez vêya jî ji we re bêjim ji ber ku standardeke min heye û ez ji wê astê danakevim. Yanî Ez ji yek û nîv yek û nîva xwe danakevim wek mêrikê çalê. Em meseleyê zêde dirêj nekin û werin ser mijara xwe ya vê carê. Aniha hinek ji we dibêjin, Şikur ji Xwedê re baran hate ser meseleyê. Temam temam ez hatim em zêde dirêj nekin û wextê me ji xwe 15 deqeyê zêde nîne. Em nikarin 15 deqe derbas bikin. Îro ez ê ji hin hin agahiyan ji derbarê Krîstiyanayê bidim. Ev der wek Freetown Krîstiyana tê zanîn. Meriv dikare bêje bajarê serbixwe an jî herêma xweser. Vê derê wek mehleyeke biçûk di navenda bajarê Kopenhagê de û hêjmara kesên ku tê de dijîn li gorî websayta wan, malpera wan 850 kes in û ji vana 200 jê jî zarok in. Di serî de ez ê hinekî ji we re behsa ev der çawa ava bûye bikim. Di sala 1971an de ji hêla grûpekî hîppiyan ve û hin kesên ku dev ji dibistanê berdane davêjine ser wargehek ku berê eskeriyê bûye, bend û barîkatên wan dişkînin û dikevin vê derê de bi cî dibin û Ji wê rojê vir de hê jî di bin rêveberiya wê de ye. Hin kesê ku ji dibistane dev ji dibistanê berdin ne wek maneya ku tedî nikarin bixwînin û nikaribin wê dibistan û mekteba xilas bikin biqedînin. Ne ji wê wek wan dibistan û mekteba protesto kirine û ji wir derketine wek anarşîstekî wek hîppiyan dikarin wisa jî bifikirin. Wek ku hûn jî dizanin hîppiyên ku porê xwe rasta dikin li dijî şer in. Ciwan Heço jî di nav wan de bûye di xortaniya xwe de di nav wan hîppiyên Almanyayê de bûye. Di derbarê vê van grûp û vê hişmendiyê çawa fereh bûye derbarî de destpêkayê de ez hin tişta ji we re bêjim. Di sala 1963 an de dema ku Amerîka davêje ser Vîetnamê ev ramanên li dijî şert şer xurt dibin û ji bo jiyaneke bê şer, wekheviyeke bi edalet û sosyal dibin alternatîfeke ji nava jiyana kapîtalîzmê. Van hîppiyan li Krîstiyanayê bi modeleke nû, civateke nû ava dikin. Ji bo wan ev terma intentional community tê bikaranîn. Ev jî termeke civakî ye. Meriv dikare wek civata xwedî armanc wergerîne kurdî. Civateke bi plan û sazkirî ji aliyê sosyal û hevkariyê de. Dîzayneke asta bilind e ev tiştê ku wan saz kiriye. Ne wek robotan biçe kar û were malê rakeve. Tişteke wisa nîne. Şêniyên vê civatê xwedî hevpariyên polîtîk, bawerî û manewî ne jî. Li ser civakeke alternatîf fikr û ramanên wan hev digirin pirê cara. Bo nimûne dema ku hûn bi cîranên xwe re sohbeteke dikin belkî pirê caran fikr û fikrên we hev negirin. Îcar kesên ku li wê taxê rûdinin li dora armancekê ve gihîştine hev, loma jî vê derê 50 sal e li ser piyan maye. Ev jî ji bal û hayeke wan a navxweyî tê. Nebêjin evana hîppiyên beredayne û xwe naşon û qirêjin û gendel in. Di nav vî bajarê Christianayê ku di Kopenhagê de wek mehleyeke cihê xwe digire, hin tiştê qedexe hene. Ez derbarê wan de çend tişta ji we re bêjim. Wênekêşan, fotrafkêşan, gelek kes fotoğrafan dikêşin lê gerek meriv nekêşe bo rêzgirtinê. Ji ber ku li wir jiyaneke wan heye û jiyana wan e taybet heye. Meriv rêz li wan bigire çêtir e. Lê piranî ku wêneyê ku tên kişandin jî ya li kafeteryayên wê derê ne ya em bêjin restoran hene li wê derê li wir in ya jî kuçeya ku li wir çalakî malakî wan çêdibin. Li wê derê têne kişandin. Di ciyê ku malê wan li wê derê ne kes wêneyan zû bi zû nakêşe, rêz digirin bo wan. Bazdan, Bazdan wek alarmeke tê zanîn, bona wî jî qedexe kirine dema polîs davêjin ser wê mehlê kesên ku wan dibînin baz didin, ev jî dibe wek alarmeke. Û her kes pê dihese ku yek bazde ewa problemeke heye û xwe diparêzin li dijî wana. Çek gerandin, tu nikarî bi sîlehan çek li wir bigirî û bigerî. Û erebe ajotin jî ji bo ku wesayît nikaribin bikevin Krîstiyanayê kevir û zinarên mezin dane ber rêyan û rê girtine. Ewana bîsklêtên kargoyê jî çêdikin. Di pêşiya wan de erebeyeke sergirtiyê heye ya pêşiya bîsklêtê de. Denmarkî piranî van bîsklêtan bîsklêtên bi erebe bo zarokên xwe pê bikar pê bar dikin û digerinin. Yan jî pê biçine markêtekê, pê biçine ciyekê danûstendinekê ya jî biçine restoranekê xwarinekê bixwin, zarokê xwe jî bi xwe re digirin û dibin li wê ereba sergirtî ku bi pêşiya bisiklêtê ve montekirî ye. Ewana li Christianayê têne çêkirin. Her derê Denmarkê hûn dikarin rastî wî bên. Gelek kes ewana bi kar tînin. Ji ber ku tiştekî hêsan e. Tu li vir ciheke dûz e, ne çiya ne kendal tiştekî tune û her kes jî bisikletê wan hene û piranî bi bisikletê xwe diçine digerin û dema zarok jî çêbe tu ew pitik nikarî di berka xwe de ser bisikletê bibî û ew erebeyan ku di pêşiya bisikletê tê çêkirin Hêsaniyeke mezin e bo zarokê xwe ji ciyekî bibînî, ciyekî ya ji karê xwe bikî, jiyana xwe ya rojane bidomînî. Ew zarok ji bo te nabe maniyekî. Gelekî turîst tênê vê derê. Di havîna ku derbas bû hin kesên ku li Christianayê dijîn ji ber ku xwe ji turîstan biparêzin bi koronayê nekevin malê xwe ji wir bar kirine. Êdî niza bi temamî bar kirine an wê dîsa vegerin derbarê de agahiyeke tune. Ez hinekî ji we re derbarê dîroka vê derê de hin tiştan ez ê bêjim. Ev der navê xwe ji kralê wan Krîstiyan Çaremîn girtiye. Di sedsala hevdan de Krîstiyanê Çaremîn kralê Denmarkê û Norwêcê bûye. Wî vî bajarê ava kiriye û navê orîjînal jî Christianshavn e. Havn tê maneya lîmanê, îja dema ku van hîppiyan vê derê ava dikin ew havnê jê dibirin û tenê Christiana bi kar tînin. Lê ev navê Christianshavnê hê jî ji aliyê şaredariya Kopenhagê de tê bikaranîn. Li navê rawestgeheke metroyê jî tê dîtin. Kolaneke navdar heye di Christianiayê de bi navê Pusher Street îja li wir esrarê difiroşin. Wek hin kes jê re dibêjin heşîş. Dema ku tu dûr de derbas dibî ti mêze dikî yek ber te de tê û pêşwazî dike keko kerem ke tu dibêjî na spas îja yekî din Pismam cavê da were. Hinekî din dimeşî, yekî din dibêje Bexêr bît, caberê xwe bide ti gihayên me teze ne. Hela hela sê gavê din davêjî yekî din Birayê delal, bo ji bo te tiştên xweş li ba min hene, hela binêre binêre ça çi seriyan pir xweş dikin ha. Helbet vana bi kurdî nabêjin. Di nav wan de min kurdekî nedîte bi denmarkî, bi îngilîzî, bi almanî heta bi îspanyolî jî gazî dikin. Yek jê hebû digot Hola amigo, kamrade! Nikarim, naxwazim wey dibêjî ma bi zorê ye lê kuçeyeke biçûk e heta 30 metre tu dimeşî 25 30 metre belkî 15 kes dixwazin ew esrarê bifiroşine te. Wî aliyê wî yê nexweşî heye. Me got ez wî jî ji we re bêjim. Carinan polês davêjin ser vê derê di malpera christiana nuqta org de hûn dikarin van dîmenan temaşe bikin. Êrûş û tundiya polêsan bi kêşeyan bi kêşana vîdeoyan di malpera wan de weşandine, wan bi xwe weşandiye. Sê sal berê polîs davêjin ser wê kuçeyê ku ew kuçeya ku esrar tê firotin. Li wir yek jê polîs sê kes birîndar dibin. Dibêjin wan salên dawîn firotana esrar û ew heşîşê ketiye destê mafyayê. Îca di civaka van hîppiyan de tundî yanî şidet tune ye. Li ser vê bûyerê kesên ku li wir dijîn pankarteke vedikin û di ser pankartkê de veya dinivîsin, Em ji mileta ji Kopenhagê tika dikin, rica dikin esrar û narkotînkên xwe neynin neyên ji vê derê nekirin. Biçin li derveyî Krîstiyanê bikirin. Ji bo huzûra vê derê xera nekin. Dibêjin du sedem hene ku hikûmeta Denmarkê mudaxale li vê derê nake û nagire. Yekemîn salê nêzîkî milyonekî turîst têne vê derê dibînin û helbet vana bi xwe re pere jî tînin. Xêra turîstan ji Krîstiyanayê zêdetir digihîje dewleta Denmarkê. Tên otêla dimînin, û bi piranî perên xwe li Kopenhagê xerc dikin. Îca sedema didoyan jî ev firotina esrar û narkotîkê li welat qedexe ye li Denmarkê bi xwe. Kesê ku bixwazin bi kar bînin diçin li Krîstiyanayê dikirin û li wir bi kar tînin. Ev jî tê wê maneyê ku pîsîtiyên ku li nav bajêr bêne kirin hemû berev dikin ciyekî ku bikeve bin kontrola wan. Bibînin ka çi dibe kî bi kar tîne. Em hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bimînin di xweşiyê de bi xatirê we dem baş.